Li ser dirêjahiya du rojan şeşemîn civîna hevbeş navbera berpirsên leşkeriyên Tirkiye û Amerîkayê ji bo gengeşekirina devera ewleh dest pê kiriye û Erdogan dibêje, di nêzîktirîn dem de proseya leşkerî li ser Rojhilatî Feratê dest pê dike. Di daxuyaniyekê de Wezareta Berevaniyê Tirkiyê roja Sêşemê ragihand, danûstandinên girêdayî devera ewleh li Rojhilatî Feratê ku plana avakirina wê hatiye danîn, li gel şanda leşkeriya Amerîkî ya pilebilind li baregeha Wezareta Berevaniyê li Enqera paytexta Tirkiyê hat lidarxistin û hîn berdewam e. Beriya wê jî Wezareta Berevaniya Tirkiyê roja Duşemê destpêkirina wan danûstandinan navbera şanda Amerîkî û Tirkî de ragihandibû. Hevdemî bilindbûna asta ragihandina Tirkiyê ku ev e çend roj e tekez dikin, eger Tirkiye negihêje rêkeftinekê bi Amerîka re, dê proseya xwe ya leşkerî li ser Rojhilatî Feratê encam bide. Herî dawî lê duan, Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand, Tirkiye amadekariyên xwe ji bo têkbirina gefên çekdarên YPG'ê ku Amerîka piştevaniya wan dike, nêzîktirîn dem de ragihandiye û got ku ew ê proseya xwe li ser Rojhilatî Feratê cîbicî bikin. Erdogan di lêdwanekê de ku ser ekranên televîzyonên Tirkî hate weşandin got, Tirkiye aramiyê nabîne eger her du rêxistinên pkk û YPG'ê ku li ser sînorên wan bi çekên giran belav dibin bi yekcarî ji nav nebe. Tirkiye çaverê ye Amerîka ku hevpeymana wê ye di NATO de bi gaveke erênî beramberî wê doseyê rabe û bi Tirkiyê re wek hevparekî stratejîk alîkar be. Derbarê lêdwanên berpirsên Tirkiyeyê û bersiva wan de, Wezîrê Berevaniya Amerîkayê Mark Esper ji rojnamevanan re eşkere kir ku encamdana her proseyeke şer li bakurî Sûriyê nayê pejirandin û Amerîka rê nade ku Tirkiye derbasî kurahiya wê deverê bibe û ew hêvî dikin ku bigihin lihevkirinekê li gel Tirkiye û berjewendiyên welatê wî û pêwendiyên wan li gel Tirkiye û çekdarên Hesedê hene û ew êrîş wê wan pêwendiyan têk bidin. Li gorî medyayên cîhanî û şirovekarên siyasî, gera şeşan ji civînên berpirsyarên leşkerî yên Amerîka bi Tirkiyê re, dawîn hewlên Amerîka ne da ku rêgiriyê li proseya Tirkiyê Rojhilatî Feratê bike.